Pênc nuqteyî ne. Nuqta verî. Nuqta verî çi? Kima yentemî û la yentemî. Ferah li vir çi nivîsiye? Yentemî. Yentemî la. Elmuhim ev ferah e. Navê min Şadiye, em hatîne Merkez Şebab. Ji ber korona me medresa me girtûn. Ev tiştekî gelekî qence dine ber me. Wela kene ji van ba tişteka me ne serê salê nedabane ber me, van ji me re gotî Merkez Şebaba. Navê min Kamil Yas, îro hatîme vê vê merkezê dewrê dine ber me weke medresa me. Muderisên me hemû tên qencî dine ber me bi rastî û ji ber min îmtîhanê serê salê wan cî xwe li ber me te teeban. Heta min sax in em qenciya wan ji bîra nakin. Medresa me ji ber korona hatiye girtin. Li vê derê jî weke medresê ye ji me re ew îstatên me dikin û tehqîmê wan jî ji me re dikin û destên me dieqimînin û avê wan ji me re ew dikin. Em gelek memnûnê di wan heta min sax in em qenciya wan ji me bîra nakin. Divê her yekê min te me hel kir û nêzanî û hacê we dîs. Wexto jî kî zanî? Xwedê me nezanî îmtîhan qendî ne. Qews bî û sifrî daxilê bî. Sedem wan wer daxilê qewsê de tê tê bîn ne mecma xwe. Beşa. Ev milahide jî carek em bax binivîsin. Berî hemû tiştî ez bi xêrhatina we dikim. Ez Heyfayê me ji Merkez Şebabê Digurê. Weke grûpê Merkez Şebabê Digurê me dewreyek ji talibê xwe yê şeşê wizarî re vekiriye yê tibtidaî. Ji ber vê ku wed'ê korona minteqên me yê Şingal hemû medrese hatine girtin. Mutade gelekê li talibêt me yê di wizarî bûn û fikirê wan ji ser xwendînê çû. Fe me weke Merkez Şebabê Digurê ev dewreyek ji talibêt xwe yê şeşê îbtidaî re vekiriye. De fikirê wan çete ser xwendînê. Gelekê muhim bû ke ev talibiş êdî yanî em ew kin ji ber ke li wizarî ne û fikrê wan ji ser xwendîna wan neçe û heta de tecemuat çê nebin me kirine di ferd yanî her yekê jî danekî tên da tecemuat çê nebin ji ber vê wed'ê korona û elhemdulillah menteqa me xalî ye ji korona. Û çaxê ev elame bî. Her du mecmua xalî ye. Her.